Merheba ji we re şeva we xweş be înşallah hûn bi xêr û xweşî bin. Çeka xwe giran hazir kin û vir de werin em mesela xwe îşev bêjin. Mesela me îşev ji Cezayir e. Li Cezayir malbatek hebû sê qîz û du kurik. Her di qîzikê mezin zewicîne û du kur û qîz di mal de ne û bavik dî wan ji zû de miriye. Bavik va her di kurkî çûçik jî yanî her di kurî mêrik di dî xwendinê qîzikê ne yanî xwişkê xwe ne dibê birin nexwînê. Yanî dibê eyb e gund e û min gund de tişkî poşte hatiye dibê em nexwazin qîzik bixwînê bes bavik jî dibê na wê qîzê min bixwînê qîzê min e şotir e elematê xwe yê rind in bire here xwendinê xwe temam kê. Her di biroj jî hez nedikirin bi xisûsî jî biroj cûcik î mezin ne pir î cûcik. Fetrok dorê bavik dimirê biroj mezin zoten zewicê mala xwe cihê dikê piştî ku bavik dimirê biroj cûcik zoten didî xwendinê qîzikê dibê vir de were mekteb tenê ji te re hêdî li mal rûne serî te bi serî vê qîzikana gişkî qîzikê gund gî naxwînin. Yanî exlebî wan naxwînin û hinek jî no qîzê xwe dişînin dixwînin. Qîzik kete merhelê senewiyê gere herê senewî bes biroy îzin nade kê dibê bir nerê nexwînê. Dibê yanî eyb e û nizam çi û qîzik jî dibê digirî dibê no le meskê bixwîne meskê xwendinê xwe temam kime dibê hê tenê no tê nerî nexwîniye. Çima li birê xwe got Birayê min nêlîne ez bixwînim û nizam çi û nizam çi giriya ser de. Va hatem bo birê xwe got birê min zirotine bira bixwînê qîzik dimûhê xwe heye qîzik elematê xwe yê rind e em qisa me ti xêr nedî me tiştek nekir bira eqile şî va bixwînê. Got no eyb e û kişt û nêv gund de herê werê û xelk ser me şûrê bike xelkê wî bo çira dorê û elmim got xelk ser me şûrê bike wî jî got. Ziro tenê got bira yanî ew bike got kê no kî wê bibe û bîne. Got ez ê bibim bînim ziro tenê çûn û hatinê qîzikê li ser min got ez ê wê bibim û wê bînime. Bes bira xwendinê xwe temam bike. Ê elmuhim axirî li hev dikirin got ziro tenê bira bixwîne. De di wê fetrê de vû kuriko nîşan kirîbû. Zewîc û heflo çêkir bi gonî kire teva malê. Ha mabênê bûkê û jinikê pir rind bû, qîzikê pir rind bû bes birayê xwe ji te bira diçû dihat şor li qîzikê dixist ku eleskê binê kê çi ji te derkevê tu dikê bi alim zer re bî qîzikê digot birê min çira tu li min wenî dikî min yanî min çi kirî ez ji xwendinê xwe hez dikim û dixwazim bixwînim. Ê Ew ê jî digot qîzikê ji bûkê re digot ku ez zanim sûcê te tune sûcê birê min e. Yanî kê çi ji dest te derkevê berê temû bûkê digot yanî ino gunê birê xwişkê te jê çi dixwazî wî digot yanî îşê te pê tune û nizam çi dibe ez zanim tiştek ji dest te dernokevê no ku tu ji birê min re çi bikî nekî birê min yanî vê qofî xwe ye qofî xwe pir eşk e. Yanî mabênê bûkê û qîziko pir rind bû. Vê qîzikiyana zewicî jî vê qîzikiyana têwir jî. Yanî elme mabênê wan gî rind bûn. Yanî bûk yeke rind bû. Ê di her carê xwendin sal derbas bûn qîzikê xwendinê xwe xelos kir bû qabîlê şer'î. Yanî muwezzef bû muwezzef di ke herê bişixulê ye di mistewsefê dewletê de. Di wê fetrê de jî teban zorî û mêrkî bûn wextê ku vê xwendinê xwe heta xelas kir sê qîz û kurekî xwe yî tewrî çiçik kurik bû. Qîzik jî wextê xwendinê xwe yanî tewzîfê xwe hat çû bo birê xwe got ez kê got min xwendin temam kir ez kê biwezifim got lê vayê ji min e kêm e. Te herî nêv gund do bişixulî. Got ez kê li mistewsefê vê derê gund do bişixulime. Got lê kê me rezîl bikî nêv gund do hero herî şixul û werî bir xelk te bibînê tu dorî û têyî. Kê me rezîl bikî. Got birê min lê mo min çi ro xwend vê sol min emrî xwe çirmiş kir di xwendinê de mo ne sebe ku ez biwezifim. Ku ez newezifim min çi fehm kir yanî. Got no hê tenê kê tu nerî naşixulîye. Sar digerê ber digerê digirî xwe çi dike nokê dibê te ez qebûl nokim. Dorê birê xwe mezin ro dibêje dîsa birê mezin dibêje welle bin ev xwe didî vî tiştî me. Xwendin min tîşt bixwînî sebe çavê te ne ew nebê. Sebe te nebê jî welle ino ez ji xwendinê mehrûm kirim. Bes tewzîf ku ez jî qebûl nokim. Kir nekir ew jî dibê no. De birê xwe çûçek jê re zavok dîbû wê ji got no no zewcim ez kê biwezifime. Ê Birê mezin ji bo madem birê te ji te re zovok dî ku bizewice. Sitir ji qîzê re hîn rind e. Zewic. Wê ji bo no ez gelem bişixulime û nizam çi. Elmim dûro fikirî fikirî qîzikê got erê lê ez bizewicim belkî mêrê min bêlîne ez bişixulim. Ê zewicî. Ba'dî dehr yo vegerî mol bo xwe dibêje wele. Va mêrkî we ji min re xwestî nêbe nepeyoye bînê zor yone qof xwe sivik e pirî sivik e. Dibe ez nikom ew bikim gor ger be û qîzê were berdan tenê xwe bodle neke ji xwe tu jê hez nokî loma tu wer got bêjî dibê no wele birê min rûstinî vo ne ti qîz yanî ne ti mêr e te vo mêr kor kudî. Ê dibê no min pirs kir ser aîleyê wî ser malbatê wî yanî însanekî rind e erê temam dibê malbatê wî rind e rûstinî malbatê xwe û aîleyê xwe însan nerind in bes bi xwe qof xwe pir sivik e. Ê fetrok derbos dibe vano pir muaşerê bedî du sal o. Muaşerê pê re dikin zonin ku di meclisekî de rûdinê û cihekî milet lê rûdinê dinêrin rost ne ku ew peyê hone ku merî ew bike yanî pê re rûnê merî merî ji ber vo fedî dike. Tu ku rost ewna bi xwe gî ji ber vo fedî dikirin her di birê qîzikê ji ber vo fedî dikirin. Ku rûdiniş di meclis de dikeniyo quf xwe pir sivik bû. Vano jî got temam yanî xwişkê xwe re got erê berde yanî got em naxwazin yanî vo çi ye ku vo bînê zor yone. Robû jinik jê beradand û vegeriyo malê birê xwe. Vo vedigerê malê birê xwe dibê ji birê xwe re dibêje mona ez kê wenî li bo we çi wenî boş boş rûniştime bîl nezerim mistewsefê yanî xwe biwezifim. Dibe ez kê tê de qobîlê bişixulime dibê lê Nabe, ne min berê ji te re got şixul nabe ez hez nakim jin herin bişixulin. Ê digot berê te got tê çûçikî bilmezî wê gund ser te şûrê. Dibê niha ez mezin bûm. Vo bû temo du sal e zewîcî bû. Ê got niha ez mezin bûm kê kî şûrê bike. Got no de di wê fetrê de rast yanî no şixulê jina ne ku eyb bû bes xerîb bû yanî. Yanî kes qulî qulî yanî jin nedişixuliyan. Ê wê jî hez nedikirin yanî milet ser wan şûrê bike. Digot no ez qebûl nakim. Qîzik kir nekir dibêje no. Got wê milete bê eyb e, got wê nizam çi bêjine. Ê vê hecerê fikiriyo de xwişkeke xwe tam di xwişka xwe nêzewicîne jê meztir. Yek li gundekî nêzikî wan e û yek jî li bajêr e. Bi birê xwe mezin re tîfaq kiriye got ku ez herim ez herim li wê derê bişixulim li bo xwişkê xwe ez herim ez bim xwî min teng bîske mola xwişkê xwe seba gund ser we şûre nake ez li bo wê rûnim û li wir bişixulime. Xelk ku kê pirs kir bê çû mola xwişka xwe. Qul xwe li vir teng bû ji xwe re çû mola xwişka xwe qe mebêjin û yanî li wê derê dişixule ku madem eyb e. Elmim wergo kir û cilê xwe top kir û çû mola xwişkê xwe li wê derê Wezifî bûm qobîlê. Birê çûçik pêşî qeherî bes vê tolê mecbûr ku ziro tenê temo şûr şûrê birê mezin e, birê mezin emir do. Dengê xwe nekir. Vo çû li bojêr li misteşfekê çûçik de wezifî bes kê bifirêj kêfxweş bû nora pir kêfxweş bû çirik wezifî. Ê bes eleqê xwe ji birê xwe çûk qut nedikir. Diçû dihat bi ziyarata kir xwe lê dianî yanî. Her ku dihat jî zaten birê xwe ilem şûr davitine ki ê te rind kir, te ilem bê serî xwe kir, tu çî wezifî, tu bi kêfî xwe dikî, tu her tiştî bi kêfî xwe digo birê min. Wele vo ciyalê dişixulim ne eyb e û ne gî jin in û ez jino diwelidînim, qe ez qobîlê me. Ê çi bîye yanî şixulê min gî bi jino re ez tiştekî xelet nakim. Digo erê erê te ilem bi kêfî xwe kir yên te ilem ê bi kêfî xwe dikî. Û jinik her ku ziyaro dihat lem dest xwe da xirad, maaşê xwe kuşto distand komek xirad, el'ab ji zorî wî re tişt mişt gî dianî û dihat. De qîza mezin wê çaxê îbtîdayî xelas kiribû. Dihat dinêrî bû ew ji mektebê derxistiye. Ê digot ne gonê we vê qîziko çir ji mektebê derxistinî. Qîzikê jî li rû dinişt fer mero dişişt. Ono te vê qîziko çi kirî ber ferê dibê. Vê qîziko çi royinî. Norê no xûnê. Digo îşê tebqîzê min tune yo te şûr bi ê xwe kir û te çû xwend, îşê tebqîzê min neketiye, ez qîzê xwe xwendin nodim. Qîzik ji ber mektebê derxistî kirî ber korona. Qîzik bi rû kor moro bi dî xwe ro dike. Hûn berî mewsimê jivistonê gî dorin text mexto tişmişto dor moro top dikin seba jivistonê ser germ bibin ser mewsimê jivistonê top dikin. Û wergo tên mol cilin û tiştin û feronin korin elmim qîzik ji ber mektebê derxistine kirine ber korone. Û her ku metik ji ewê tê ji bo jêr tê hindirî xwe ser wê qîzikê de dişewitê emrê qîzikê 11 12 solî ye û di mol de koro dike. Û dibê ne gunê qîzikeke bînê vê şotir di mol de. Cinik dibê ez çi bikim û tu birî xwe û nos dikî tu dibînî çi holî te xwendir kir yanî qîzikê ji to bixwînê bi qofî wî tu zanî çi qof e. No birê xwe jî ne eno em bên şixulekî û şixulekî dûrxê tê de bi şixulê tenê. Yanî ew xwe bîstonek xwe çûçik li ber molê çandiye tê de becan û fireng tişmiştî wenî diçînê seba molê mûnê molê. Wek dinê tu kor mor desta de tenê. Ê jinikê ji xwe ji gorma xwe re got got te nivê Sumeyye. Got Sumeyye tu doyînî tu dorî tu muwezefî tu şixul tu nikonî şixulekî ji birê xwe re bibînî. Got ez kî çi şixul jê re bibînim tu tixtor e ku çi ez kem jê re şixulê. Got hele belkî tu li bajêr jê re şixulekî bibînî. Got ez ê binêrime. Got ez hewl bikim jê re şixulekî bibînime. Got temam. Sumeyye dorê bajêr dorê şixulê xwe û bedî dehriyê disa vedigerê tê malê birê xwe gund dibêje ku dikeve hindir denêrê qîzik bi qîzikê 11 salî denêrê jê re ewek legonek donîne bere kef û kupik çêkirî rûniştê quşxana têl dike ye. Ê me ti kete hindir got erê erê vo tolî tê tê timonî herî werî fero bişûyî û nerî mektebê û birê xwe jî rûniştî bû. Qîzikê got ez çi bikim û bo vî min nêlîne ez bixwînim wela bi xwe hez dikim bixwînim. Got tamam tamam wê tolî te tim li ser vo quşxono be ye. Got Sumeye qofî qîzikê nelîze. Tu niho çi dixwazî ji qîzikê? Nêzîka qîzikê nebe. Xwendin tenê li bo min ji qîziko ro. Got elmim got tu hatî çi? Got ez hatim malê bo te tu ji min re mirîşkekê şerjêkî. Got mirîşkê mala nikom şerjêkî. Got ez mirîşkeke min heye ji min re hêko çêdike hêkê wî ez ji xwe re difiroşim. Elmuhim got wele min ji te re wezîfok dî li gund li bajêr. Got çî ne çî got tu dikê bi ew bîye bekçî bî. Li ber yanî mistewsefê bekçî bî. Got berê bekçiyekî dinê heye ew bi şev e tîjkê bi rû bîye. Dibê wele û jinik kêf dike jinê wî. Kêf dike tê hemêz dike dibê Xwedê ji te rozî bê rind e te wezîfok jê re dî. Got rast tu dibêjî te wezîfok ji min re dî got erê min ji te re wezîfok dî. Ew jî kêfxweş dibe. Ê got em kê kîço herine got sibe do got îro em ê li vir bine û sibe do yanî got em ê êvarê derkevine bajêre û sibe do jî ez ê te bibim bire te bibînin û tê bişixulîye. Got te eciband got tê bişixulîye. Û de berî herin bajêr çûne bo birayê wî mezin jî çû birayê mezin ro jî malê wî jî rûniştin. Mesela jê re gotin goşt e ez hatime birayê xwe bibim min jê re wezîfa gidî û ez kê bime bajêr bişixulînime. Ê jino birê wê winî kir got be ê ku vê gîl te kirî hîn tu dikerî jê re şixul jî bibînî. Jin keke rind e esas bes zimanê xwe yê. Nê dorxê hez dike êrçekê ser dê tên şûr û dovê. Got vê birê te gîl te kirî hîn te dikê ser do herî jir şixul jî bibînî got ziro tenê birê min e çiqos bê. Elmim vana xwe hazir kirin û rabûn çûne bajêr rî dinê sibê. Û rostinî jî bir çû mistewsefê wezifand. Ê çavê birê lê ket eno wext dorê mistewsefê gî çito jêr îhtîramê dikin, gî çito jê hez dikin, dî ku xwişkê xwe yanî yeke rostinî pire mihterem e, pire muhim e di şixulê wê de çiqas kêfxweş bû. Vedigerê gund nêv gundo teban nabêje no ez bekçî me dibê ez muwezef im dewletê de me milet dikî sebe jêr îhtîramê bikê û bedî ku dî ku xwişkê xwe winî ew e mihterem e di şixul de û ew e ji xwişkê xwe re got tu no çi hîn li malê zêve mal û xwişka xwe yî were me ji çem e li mal ez û te em ê bi hev re herin û werine şixula sibê em ê xwe li mîkro kin werin û wê vorê jî em ê vegerine mala xwe. Kir nekir elmim qîzikê kêfxweş bû got temam ez vegerim malê birê xwe hîn çirin malê xwişkê xwe bi. Got temam û xwe re xwe gî top kir vegeriya mala birê xwe gîşt û kêfxweş bûn dinya gî bû ê wan. Jinik ji berê yanî jê hez dike jina birê. Elmim vegeriya hate malê birê xwe li wir îş bûn sibê bi hevdu re diçûn û êvarê jî bi hevdu re vedigeriyan. Wergo rû derbos bûn meh derbos bûn bû fetrê nodî. De di nodî de di Cezayîr de ew derket ixwan derketin. Ixwan jî di wê fetrê de bînê DAIŞan e. A kî didî û bi navî îslêm serî wan jê dikirin û tişmiştê wanî. Va ixwan çi dikirin? Digotin Nîske û gundî hone ku mesela zêde perê wan hebin zêde yanî wed'ê wan ê rind be temo dorên perê wan dibin jinê wan dibin tişmiştê wan dibin ê dinêre û gundo pir e feqîr e û gundo ku rê ku şîvê dixwin toştê nixwin ku toştê dixwin nêvrê nixwin gundeke pirî feqîr e nêzike wî gundî pir nedibû hindik yanî diçûn dihatine wî gundî. Ê pir jî yên dermerê gundê Zengîn û digeriyon. De ji xwe re jin û Sumeyye û jinê birê xwe û ji xwe re televîzyon vedikirin exbor ji televîzyonê guhdarî dikirin. Ê vana ji Sumeyye jî pir ji misqeriya hez dike, însaneke ruhê xwe pir e, şîrîn e. Dikenê û sewtê xwe bilind rû dike, biro dikeve hindir dibê Sumeyye dengê xwe daxin. Wê no ixwan dengî we bîbsê di vê molê de jin hene wê werine vir e. Deng xwe digotin dûrên kî çi nêzike me bibe vono nêzike me nobin. Dibê no no vono ez ji vono pir tirsim vono kesî rehmê nokin. Li kê derê qîziko dibînin kê derê jino dibin tên dibin. Roja xwe hebin û qus konên dengî televîzyonê doxin û dengî xwe jî doxin. Sumeye jî qîzê birê xwe tişkî mezin bû tim bi qîzê birê xwe re diseheriyo, jê re hediye dianî, ji qîzikê pir hez dikir. Jê re tişt mişt dianî, bi mobînê xwe qîzikê pir rind bû, qîzikê pê pir kêfxweş bû. Wargo şûr dikirin, dikeniyan, misqere dikirin, biro qeherî digot dengî xwe doxin, tim diçû dot û digot dengî xwe doxin. Te vano tim dizî dizî şûr dikirin, digot bir deng nerê. Birê min seba ino tê me re heflê çêkê wê. Xwe ker dikin tim. Ê mêrik jî seba xwan tirsên dibê xwan were hindir wê qîzikê jî bibe wê metikê jî bibe. Rokê jinik neçû şixul got ez kê li mol bime. Yanî ji birê xwe re Sumeyye got nor me şixul got ez kê li mol bime. Îcaza min e îro. Bes birê xwe çû şixul. Biro çû şixul û hat hate mal got Sumeyye got vano li te pirsîn. Got çi li min pirsîn? Got wela norim got wela îcazê do me. Got na na neyê şixul. Got ixwana li te pirsî. Got çira? Ixwana sebe çi li min pirsî? Got wela ixwana li te pirsî gotî ino xwişka te te heye dorê şixul û tê got em qebûl nakin û eybe û jinik biro neşixulin. Û em di dîvî tiştî ne û nobê muherreme şixulê jin o got çîşî wan pê hê got ne bes e yanî ez heta wezîfî min çavê min derket hejar dû re vano hat got wele nêrînin yanî te herî bişixulî tu zanî xwişka min yanî bela wê were belê serî te ye got ya jî dixwazî xwe top ke here malê xwişkê xwe û ez ê bêm îşên pê tenê wele li mala xwişka xwe ye. Wargo ji ne sekiniyo Sumeye robû cil milê xwe top kir, xirodî xwe gît top kir û çû mala xwişka xwe li bajêr. Bû rê dinê hatin liqê pixistin got konî xwişka te got nê li male got îno nokî were binêre înî nê li male. Got kudo çi ye? Got li mala xwişka xwe li bajêr e. Got min ji we ji te re negotî memnû e herê bi şixulê. Got na ez nî li me re ez jî didî şixulê wê me bes çû mala xwişka xwe. Got erê erê got çû li wê derê bi şixulê. Ê got dixwazin me li herin cem yanî binêrin. Got he tu qurfot kî me em herin bajêr. Ew no newêrin herine bajêr temû li bajêr tu ji şirto ne. Li gund pir ew tune ye şirto tişmiştinê weda felto ne. Ê li wê derê newêrin herine bajoro. Hin dibê tu ew dikê me qurfo dikî dikê me bişînî bajêre. Tu zonî em nikon herine bajêr. Elmuhim dibê wela yanî ne bi dest min e xwişko min nê li vir e li bajêr in dixwazî herin binêr. Wano dibên temam û dor. Ba'dî ku ewano çûn mêrik hezor xeber ji wan re got. Teban merî newêre li ber wan xebero bêje. Ba'dî ku dorin hezor xeberî ji wan re dibêjin. Mila digî wergoyê pişt wana xebero dibêje di rûyê wan de jî dibe erê hûn rind in ger em pişt we bin. Elmuhim sebe ku yanî tadê li kesî nekin. Yan milet gîjê tirsê. Hinek fetre kete mobênê Sumeya ji xwişka xwe re got vê li bajêr got em herine mala birê min li gund. Got bîra zorê zorê birê xwe kirî bîra zorê kirî em her serî li wan xin. Got lê em newêrin dorê tiştek tê serî te berê van li te û me'nan in ku te bigirin wê te bibine û nizom çi ew Sumeya got înşallah tiştek nabe çûn elmuhim bi xêr û silametî derbas bû sibê heta êvarê li wir man û vegeriyan. Oxirî bi xêr û silametî derbas bû tiştek nebû. Ê dû re hinek ji wê de çû jina birê vê li gund tişte. Got ez kê kurî xwe sinet dikime. Mêrê wê got no got tu dikê çi kurik sinet kî. Got mo dibe got wê vano werine ser serî me. Got temam ez ê bime kurik sinet dikim li tixtor û vegerînim. Bê hefle û bê tiştek got no kurekî min î tenê heye û ez gelim hefle heflê jê re çêkim. Elmuhim ji wir ji wî lem jinikê got ez kê heflê çêkime. Bes mêrik got binê ho binê qurişek pere bo min tenê got kê ji xwe re çitû çêkî çêke got tu vî li ser min bîne bes tu îzin min de ez heflê çêkim. Got ma ez kê bona kê kime kê bes bona mol bo te kime got bona xelkê xerîb nokim. Ma tu ko xol ko xol yanî xoltiyo moltiyo. Got bona kesî nokim yên kesek xerîb tune. Robû temo mêrik Pere nadwekî yanî ku seba heflê tiştekî çêke. Robû me to ro goş, xoltî ro go herek ji bo xwe de tiştek anî. Ê go goşt li ser min, ê go ku riz li ser min, ê go ku nizam çi li ser min, ê go ku şîronî ez li mol çêkim jê re bînim. Her kesî go em ê tiştekî çêkin bîne. Elmim jinikê wer go milet gî top kir, gîşkî hatin jinik pir kêfxweş bû. Û teban Sumeye jî hot, Sumeye jî hot goşt bi xwe re anî, xirot bi xwe re pir anî û hat got maqûl e yanî kurê birê min e kê sinetê kurê birê min e tiştekî nekim. Elmuhim Sumeye hat tiştek nîşt û bi xwe re anî komek xirot bi xwe re anî. Temû feqîr in û wed'ê wan e modî nê rind e. Jinikê yanî ji cem yanî xaltiya û meto yanî jinê opê digot tişte yanî Cilê ku li qîzê wan nobin wînin yanî qîzê min li xwe kin tam û tiştekî yanî aîleke pir e feqîr e. Ela min ji xelkê ji vir ji wir de ew kir bes ku naskî çi kurik me. Bavkê got ê kurik berê ez yanî min hediyê kurik aniye. Got min cilê sinetê wî anî tam cilê sinetê xwe se. Xisûsî bo Cezayir o. Winî bînê ewekî lê dikin bînê ebokî û xerc û mexerce gelobîk bi xerce lê dikin. Elmuhim jinikê kêf xweş bû got rinde ku tu fikirî yanî te ji kurk re tiştek anî got ez tirsiyam îno nekirî tu ji kurk re tiştekî bînî got erê min got ez tiştê heflê nayînim bes yanî cilê kurik çito neyînim got cilê kurik min jê re anî jinik kêf xweş bû re bû lê kir. Mêrik got wele min çû perê wî deyn kir û min jê re anî got min hema anî ji gor qof xwe anî yanî nezerî. Gor qerarê çiv xwe manî got înşallah lê bibe. Jinekê lê kir dûr xil kurik hat. Çiqas pê kêfxweş bû. Kurik birine misteşfê sinet kirin û anîne mal. Pê kêfxweş bûn şiqe şiqê kurik ji do bond kê temo sinet kiriye. Robûna wî kumê wî bileks kirin kî ji xwe re kî ji xatirê xwe derdikeve ji xwe re hinek pere dikirê kê ji wan re yanî ji kurik re. Çi çi ji dest derdikeve. Dûro gotin em robin yanî heflokê ji kur teban peya cihê rûniştin û jin cihê rûniştin û peya jî kesek xerîb tune bû. Yanî mêrê xaltî bûn du mêrê xaltî bû xaltî bûn ê opik bû. Yanî kes mesekî wî xerîb tune bû û meto mêrê meto bû û bes hew bûn. Robû jiniko got ma em kê winî kerekerî mo dibe got ne zilxetek û ne heflok û ne tiştek e ne ji kurik re me sozek kir ne me tiştek kir got no wele wê mêrê min biqehere jinikê got got seba xwon tirsê xwon were wê biqehere. Robû got temam em zilxeto nekin got bes hema em tişkî dirbekê lêxin. Robûn temo dirbek tenê robûn misînê vê ovê vê noylûnê. Pê tişkî lê xistin. Robû mêrik dengî wan derdikeve mêrik heye wan kir got hûn çi wê lê dixine got dengî xwe doxin vana hîn dirbekê lê dixine nexema xwe li misîn dixine. Got dengî xwe doxine ji we re dibê mêrik hot liqê pixist got dengî xwe doxin wê nav vana dengî we bibîstine dengî xwe doxin got binê ku dengî xwe donexine me wer dendir kevine temo jin cihê ne gî pûr mûrî xwe vekirine û gî xwe ew kirine. Mêrik pir qeherê got binê me dendir kevine ku hûn ew nekin hêdino temam vano cîranê wan. Dirbek donî temû cîronê wan dirbek lê dixist. Got temûm dirbek donî û vano robûn şîv ji pey re donîn û şîv ji no re donîn gî xwarin û êvar bû. Berî gî herin robû giyo bi jinekê re ji kor mor kir yardim kir jinik yanî got bir bi tenê neke xwişk mişka gî pê re yardim kir. Meto. Robû kê gî belo bine Sumeye got ez kê bi xwe îşev li vir me norme bojêr got sibe de zoten kê birê min herê şixule ez wê min be vir derkevin herine şixule. Ê xwişkeke jinikê jî hebû wê jî got ez nor mol ew jî mol xwe li bojêr e wê jî got sibe de em ê bi hev re derkevine. Zorê xwe bi mêrê xwe re şand û got ez kê îşev li vir bim ez sibe de derkevim bi Sumeyê re werim. Robû şev bû qîzo qîzo mêrik yanî. O mezin vay emrê xwe donzdeh sêzdeh salî. Kozos dikişînê û dendik û ew tema kurî heflê hebê vano salê carekê kozozo dibînin. Kozoz bi sandiqo anîbûn sê sandiq kozoz anîbû ji ber mabû. Metik sehiriye meta qîzikê Sumeye sehiriye û qîzik sehirî û xaltiya xwe sehiriye. Vano ji xwe re sehirîne dendik û kozozo vedixwine. Û qîzik dikişîne û kozozo vedixwe, dikişîne û vedixwe. Ro dibe hingî ew ê vexwe, kozozê vexwe dibe çi qîzik dibe wela ez kê herim dervayê ez kê herim hoş we tuwaletê lim. Wela Sumeye dibe ku tu min bikujî dervo ez newêrim temû gund e û dengî kûçik e û ew Sumeye dibe welehî lê min tenê ku tu min bikujî ez dernokim qîzik dibe ez tenê ditirsim. Birêk min were. Yala xoltî dibe ez ê bi te re werime. Dibe ê min ez ew ez jî mihtac me ez herime dervo. Temû wê ji pir kozoz ve xweriye. Em min vana bi her bi her dibe hev re dorine tuwaletê. Û çirê ji hevdir re vedikin. Dengekî ne ew tê qîzik ditirsê. Xultî dibê ey ji te em bi hev re herin tuwaletê. Lê dibê çi tu nobê xultî eyb e lê mirinê hindir. Dibê no no ey ji te em bi hev re herin hindir. Vûnê bi hev re dikevine hindir. Yek bi îşixê dikirê û yek jî rûdinê mûmê girtiye. Yek ji rûdinê dibê xultî ev fedî dikim lê dibê ziro tenê bêrî xwe ez kê wê dokime bes biro yanî eno el dervo nemînim. El min vona her di bi hev diro dikevine tuwaletê. Nişkekê do dengekî dibîsin ji qîz kir dibê ji xwe ker bike vo dengê xwedê zonê ewno hotine. Exwan in xwedê zonê dibê xwe ker bike me dengê xwe neke. Vona tên qê pidixin li mêrik pirs dikin. Me bîstî we heflo çêkirî, we non çêkirî, dibê no heflê çi. Molbot tenê bûn yanî em molbot tenê nêv hev dido me nonê xwe çêkir nona xwe xwir dibê we ji me re non nehiştiye. Dibê no wele me hindik çêkiribû nemo bû. Ê tiştek nemo. Dibê ew ê de here zer me hindir em kê werine hindire. Mêrik wê de gêr dikin û dikevine hindir dibê nişkekê de dengî me tikê. Şiqeşiqê metikê Sumeye. Dibê min berdin, min berdin, şiqînî bi metikê dikeve. Dibê min berdin, jinik koş kirin birin û ketine hindir. Vana her di tuwaletê de rih qetiyon. Dibê şiqînî bi giyo ket. Û nişkekê de dengî giyo ker bû û bes dengî Sumeye tê. Sumeye dibê min mebin, Ya bi hemû bîlî ne zem destmala xwe bi serî xwe din hûn ji Xwedê notirsin hûn çîn sin e dibê tu pir ji Xwedê ditirsî tu xwediyê hon e muwezefî tu xwediyê hon e nizam çîkî tu herî bişixulî me çend car ji te re got me re meşixule tu dorî dişixulî elmuhim ji me dibê min bikujin dibê ker be me te bikujin dibê min bikujin û em werin norim dibê ker be bi zorê koş kirin û birin. Vano dî ku nişkekê de deng ker bû, dûre dî ku dengî vanê her dî tuwaletê, qîzik û xol dî. Dî ku deng ker bû, dî ku dengekî peya tê got xwe ker be ker be xwedê zanê vanan dîsa hatin eceb. Dî ku dûre got nono qîzikê got van ne ew nan got va dengê opî min e. Rabûn derketin dî ku opik opik bismillah got van ji vir kur derketin. Got em em li tuwaletê bûn got xwedê zanê vano ketine hindir me tê me birin. Got deng hate me vano me tê me birin. Dibê hela em herin hindir kevin. Dibê ecebo çi hê dibê wele ê jî nizanim. Dibê em herin hindir binêrin. Bira û cîranê wan yanî opî qîzikê. Bi hevdir û gî dikevine hindir dinêrin hindir de meczerê. Serî giya jê kirine, gî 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 ne zorî hiştine, ne kesek hiştine. Kurkî çûçik jî xwestiye kuştibûyane. Ne kuştine bes wî cî kurikê ew cî sinetê qut kirine. Dor ji kokê de. Kurikî çûçik. Ê wê çaxê jî dem heta kurik nebirine misteşfê yanî liheq nekirin heta makîne anîn û birine misteşfê kurik mir ji nezîfê zêde. Axirî vano di hindir mal de meczerok çêdibe vano gî bodle dibin. Qîzik û xaltî bodle dibin. Wek dorine tixtorê ê mered nefsî û dorine ew ê heta ku bi xwe ve hatin. Û xaltî badê ku qîzik rehet bû û tişkî bi xwe ve hat qîzik bire mala xwe qîzik xwendin da qîzikê şehade stand qîzik zewicand û Sumeye jî Kesek tiştekî ser nizon badî musalaha bû î ku vegerî vegerî î ku venegerî zaten ew ji venegerî ku sox bîya wê vegerî û belkî kuştin. Elmuhim yanî vana her ku rûdinin tê tê bîrê wan wa şeva yanî ku vana her diçine neçûne tuwaletê wê vana jî bimiriyana. Her ku tê bîrê wan hundirî wan dişewite malbatek kamil meczerak tê de çêkirin. Çira bes sebek ku qîzik Yanî ew ê xwe hê timûhê xwe hê dixwest bixwîne, dixwest bi tiştek bê nehîştin. Û ji xwe însan ne jî zaten bi navê dîn milet dikujin. Ji cî rehetî. Mesela me hew bû înşallah we eciband ku eciband ji min re telîqek xweş yezîkin û îcab bikin û vê vîdeoyê belav kin bira her kes jê fayde bimîne. Şeva bimîne bi xêr û xweşî û şev baş.